Şervan di tarîka şevê de li derdora Reqayê ya li bakurê rojhilatê Sûriyê bi ser wan malan de digirin ku guman dikin şaneyên nivîstî yên DAIŞ'ê xwe di wan de veşartibin. Şervan dibêjin, Etela Mîsan desteser kirine ku destê wî di plan û kiryarên terorîstî û her wiha komkirina dahatê bo DAIŞ'ê û asankariyên di navbera şaneyên nivîstî de hebû. Me di demjimêrên destpêkê de 60 terorîst girtin. Di nav wan de emîr hebûn. Me emîrek girtiye ku emîrê nû yê rêxistina DAIŞ'ê bû bo herêma Reqqayê, li gel şaneyekê ku bi wî ve girêdayî bû. Şervanan ragihandiye ku odeyeke operasyonên hevbeş bi piştgiriya Hevpeymaniya Navdewletî pêk anîne. Armanca wê odeya hevbeş girtina şaneyên nivîstî yên DAIŞ'ê û xweorganîzekirina rêzên wê ye. Hemû amaje tekez dikin ku DAIŞ hewl dide sûdê ji wê rewşa emnî werbigire ku navçe tê re derbas dibe. Di nav de êrîşên Tirkiyê bo ser bakurê rojhilatê Sûriyê, bêguman DAIŞ hewl dide sûdê ji rewşê werbigire da ku şaneyên xwe organîze bike û her wiha rihê hêviyê di nav çekdarên xwe de bihêle. Li gel zêdekirina tevgera xwe li derdora Reqqayê. Şervan dibêjin girtina bi ser malan de û desteserkirina kesên bi guman, standina tola wê êrîşa dawiya meha Kanûna 2022 an a li Reqqayê ye ku herî kêm şeş şervanan canê xwe ji dest dan.